Li Kobanê ji bo nûjînkirina jiyana rojane hate vekirin, nexweşxwana Emel ji bo pêşwaziya birîndar û nexweşên sivîl bike. Piştî şeş heyvan ji rawestandina karê wê di encama êrîşa çekdarên Dewleta Îslamî li ser vê herêmê. Ev yekemî nexweşxane vedigerê karê xwe piştî wêranbûna çar nexweşxwanan ku di hundirê Kobanê de hebûn. Lê pê re piştî vî şerî ku şerê ku hatî ser Kobanê me pişt berî pênc meha hate girtin. Me nikanbû tê de dewam kira. Niha tekrara em hatin me vekir dest pê kir. Toxtorê me jî gî vegêra înşallah. Ma me dîsa jî xizmetî milet kevin. Bijûşkên li vê nexweşxanê dewam bikin hêjmara wan 13 ne, ji ber ku tevahî bijûşkan derketin derveyî welat piştî êrîşa çekdarên Îslamî. Ew bû sedem ji wêranbûna binesaziya tendirustî li Kobanê. أنا حاجي ماسة لبنك دم في المنطقة نتيجة الظروف التي تعيشها. Pêdiviya me bi bargeheke xwînê gelekî heye ji ber ku mercên herêmê yê ku tê de derbas dibe nahêle ku em xwînê bigihînin nexweşan. Ji ber ku alavên tenduristî di nav destê me de tune ne û em gelekî bi wan hewcedar in. Em banga xwe dişînin ji hemû bijîşkan re ku vegerin Kobanê ji ber ku ew ji me re gerek in. Ev nexweşxana pêk tê ji neh odan ji bo nexweşan û odeya nûjdarî û taqîngeh ango eşîa her wiha jî dermangehek lê heye û peydakirina derman gelekî zehmet e di hundirê Kobanê de. Piştî vî şerî hîn tu derman neketî Kobanê ye. Kêmayê dermanî me ê pir dermanê texdîrê ye, dermanî zor ye û dermanî jina pir kêm heye. Va dermanî me niha hazir dermanê me yê berê ye di mistewde'a de me veşartibû ew kiribû î di şer de çû î xanî ser de hilweşiyan. Niha ti ti rê tune ne ku derman bi me gihîşt ji xênca qopî Tirkî ew jî pir çetin û ew hîn ti derman me derbas nekiriye ji qopî Tirkî ji nexweşxanê re. Dimîne ku ev nexweşxana hatiye vekirin li gorî derfetên heyî, bi amûrên tendirustî hêsan û ta ku bigihe asta nexweşxwanan dibe xwîngeh ango benki dem were avakirin û dergehê sînorî bi Tirkiye re were vekirin ta ku pirsgirêkên tendirustî li Kobanê çareser bibin. Welat Bekir, Orient News, Kobanê.